Tevgera otonom ya Kurd û Xiristiyanan li Cizîrê hatiye avakirin. Ne niha berê di sala 1932 çilî de Haco Axa ava kiriye. Hevkarê me û edîtorê beşê erebî Mihemed Îsa di derbarê dîroka Haco Axa de hevpeyvînek li gel Serokê Bereya Kurdistana Sûriyê Siyamend Haco çêkir ku Siyamend Haco jî ji binemala Haco ye. Siyamend dibêje Kurd û Xiristiyanan di van salan de hevpeymaniyeke otonom çêkirine li herêma Cizîrê li parêzgeha Hesekê çêkirine. Kobanî jî wê demê di nava wê tevgera otonomî de bûye û dibêje ji berê de jî Pêwendiyeke gelekî baş li herêmê di navbera Kurdan û Xiristiyanan de hebûye û rola Haco Axa ku kesayetiyeke Kurdî ya gelekî nasdar e, navdar e jî di avakirina wê otonomiyê de hebûye. Li beşekî wê hevpeyvîna Rûdawê li gel Siyamend Haco temaşe bikin. Haco di wê bahweriyê de heke fileh jî pê re alîkar bin meşrûeyê wî ku Ev wekim ku dibistanê kurdî vekin, ferensî piştgirtin ji wan re divê filah pê re bin. Û ji Haco re hesanî bû filah piştgirt bê ji ber eşîra wî hejmareke mezin ji eşîra wî filah in û hejmareke mezin ji eşîra wî îzîdî ne. Îzîdî ne jî. Ji ber kêm eşîr hebûn îzîdî û filah weke hevdu dijîn. Sedîsa carna tade dibû nego tade ne bes kêmayî kesî nedigo ev filah e yanî ev ev îzîdî ye di eşîra hevêrka de. Û şervanî herî baş her car di eşîra hevêrka îzîdî û filah bûn bi rastî. Serokê belediya Qamişlo Mişêl Dom yekî filaha eslî hevêrkî ye. Ew dibê helîfê Haco hebe Papekî katolîk e, têkilî gelkî baş in bi Ferensiya re ew dibê helîfê Haco. Daxwaza otonomî ji bo Cizîrê dikin. Yanî weke mîsal otonomiya ew daxwaz dikin federaliye bi rastî. Federaliye weke niha. Dibêjin a dibêjin em dixwazin otonomiya malî hebê. Divê em îdara xwe bikin. Digihê wî hedî gotberdina hemû Mozifê Ereb ji Cizîrê. Di leş ew şirta leşker ji xwe berî niha derxistine ji Cizîrê. Şirta newêrin ji mexfera xwe derkevin. Kontrol dikevê bin distê vê hereke hate bi rastî. Û ji sala sih û dua dist pê dikê heta sala çilî gelekî bihêz e ev Tevgera henakê dibêjinê tevgera otonomî ya Kurd û ya Cizîrê ya Kurd û fila. Bes vê mizanin min Cizîrê Kobanî jî Heseyid bû Efrîn ne di nav de bû bes Kobanî jî di wî wextî gotine Cizîrê Kobanî jî beşek ji Cizîrê bû. Weke min got yanî wa wa îdara xwe dikir bê çawa yanî çend salekî ew îdara xwe dikin Şam nika Şam Hikûmeta Şamê mufawidekî xwe dişiyênê ji bo wî bi biware mufawidê bikin balkêş e dabitê Ferensî îstiqbala wî dikê diçine Qamişlo xwaringehekê dawa xwarinê dikin xwediyê xwaringehê tê dibê li qusûrê ne mêzê xwarin nîne. Nadê wa. Dibê çawa xwarin nîne? Di maseyê dî xelk rûniştine xwarinê dixwin. Dibê erê bes ji wa re heye ji vî camêrê bi te re xwarin nîne. Dibê em êndî çine ew dibêjê çine di xwaringeha xwarinê nadine wan ji ber mozifek Şamê hatiye. Yanî wisa bû. Yekbûn xweş bû. Azad bûn bi rastî. Wa xwe kontrol dikir.